Piştî goşer rû pevçûnên dijwar, yên di navbera hêzên Asayiş û yên Yekîneyên Parastina Gel YPG ji aliyekî ve û yên rejîma Be'sê û Şebihê îngirêdayî wê ji aliyekî din ve got di 19 heyva Nîsanê de rû dabûn, sê rojan şer dom kir. Û di roja çaran de ango 23 heman heyvê de agirbestek di navbera her du aliyan de hate ragihandin. Di nava şer de welatiyên bajarê Qamişlo tirs dîtin. Her wiha ji ber şer û pevçûnan malên xwe jî berdan. Rastî piştî ev pevçûnê got çêbûn ev şerê çêbûn navbera hêzên Asayîşê û YPG û difa wetanê çêbû rastî hala tirav hate qulqandin cem miletê Kurd û tirs gelek çêbû. Piştî hedne jî bi rastî ev hednanê hedneke sêlû hişe. Hedneke sista bi rastî alem tirsaya heye qêde em daketin sûke jî daketin şixalê xwe jî bes bi rastî wilo tirs gelek qêde heye alem piştawa ne raste jî bixwe. Piştî lihevkirina di navbera rejîm û hêzên rêveberiya xweser de welatiyên bajarê Qamişlo niha di nava rewşeke aram de dijîn. Her wiha welatî bi zêdebûn dadkevin bazaran bo kirîna pêwistiyên xwe an jî karê xwe bikin. Xweşe û kêfkêfa me ye û elem hemû vegera malê xwe wat ey rojava xweşe herek vegera ser şixulê xwe em kêfkêfa me mebsûtin em natirsin şer. باشه شو وضع باشه وكيف كيف فهم لطه هر يك بغرام مالي خو سر شغلي خو دي سا وكبري طبيعه شي قمنا اترسا وبس كا قدره دي سا كيف بغريا عالم درت درو جابلو ازمه تشيبو ابو ابو كل عادي الباما ام مبسوط ان شعارات قرن و شاباش فضل شهيد دار شهيدا ايك مدانين تو رحمه خو دي رواب ومبسوط بش شهاده طوان الحمد لله ومسدين اسلامين وامبراي يبدونو Am yakin gish. Hejaye bi birxistine ye go welatiyên bajarê Qamişlo hêvî dikin go ew her di nava rewşeke aram de bimînin û şerên wisa dîsa dobare nekin ji ber go ew nema barê krîz û şerên wisa ne.